آلیک وی بحر لآلیه دن چیا پشتا خدای ارکی روی خلسی پانه خلاته وکریه اف باجار لقراخا گولا بدو وک خملا وی عردنگاریه بدیروکا خوی کونار رمزا شارستانیا روشلاتا ناوینه ji bername kînû dem baş temaşevanên hêja bernaman û dan vê hefteyê dîsa li Wanê li Wanê gera xwe em berdewam dikin. Me gola Wanê û her wiha bajarê Wanê da piştxwe her wiha li pêşberê me çiyayê Sîpanê Xelatê em li İskelê ne li vê derê jî ev der jî ciyekî xweşê Wanê ye ji bo seyrangehê. Zivistanê lêbelê rojekî biharê ye li vê derê hûn wekî hûn dibînin rojekî xweş e em ê niha carekî dî li bajarê Wanê bi dû xwarinên xweş bikevin em ê herin xwaringehek û xwarinekî navdar ji we re çêkin û bînin ser ekranên wan. Bajarê Wanê wek dîroka xwe yê kevnar her wiha bi xwezaya xwe jî wek perçeyek bihiştê ye li vî welatê. Ji ber ku li erdnîgarek dewlemend ava bûye ji çar dora xwe çanda gelan li xwe civandiye. Ji çandên ku li vê bajarê hatine cem hev yek jê çanda xwarinê ye. Hefteya dîn me bi taştê dest bi gera xwe yê Wanê kirbû. Ev car me got em firavînê bixwin. Ji ber wê rasta rast em çûn xwaringeha bi navê Firavîn. Belê em li Wanê geriyan me got em dixwazin xwarinekî xweş bixwin lê em çi bixwin? Piştî gera me cihekî xweş dît em hatin xwaringeha Firavîn li vir xweşka Necla wê ji me re xwarinekî herêmî çêke bi rastî jî em gelek merak dikin ji ber wî yekî em zêde wextê we nagirin em lê bizivirin pêş serê serî de merheba ji we re em spas dikin ji bo xwe me qebûl kir îro têjmere çi xwarinî çêkî destpêkê em wî paşê me sohbeta xwe berdewam bikin. Em de doxabayê çêkin. Doğaba Xana Colemêrgî? Belê. Xana Colemêrgî. Belê. Ji ber ku Colemêrgî jî li Wanê pir cî bûne hema bêjeyî goha jî bûye nîvê Colemêrgî. Elhamdülillah Colemêrgî. Rast e. Ji ber wê kî yani xwarinên Wan û Colemêrgî tevlî hev jî bûye ev jî rastiyeke. Destpêk ez dixwazim ji we pirs kim hûn ji kengê ve vê karî dikin lokantê jî tî dikin yani. Heft sala em Heft sala belê belê me heft sala vekiriye. Karî we îşê we çawa ye? Baş e, baş e gelin. Wek jinekî xebatê dimeşînin zehmetiyê wî çi ne? Zehmetiyê dê ji hene be. Zehmetiyê jî hene. Belê. Lê li ber xwe didin. Yani Berxwedan jî hene. Jiyane belê. Spas dikin. Îro te got me doxaba çêkin. Belê, em ê doxabayê çêkin? Doxaba xwarinekî yani kevne. Yani belê ya kevne adiye ya Colemêrgî şahiyan çêdikin em Şahiyan da çêdikin. dawetan çêdikin. Belê. Arnak me ya şahiyan yani ya dawetan e. Do xweş e. Malzemê xwe danîne ber xwe. Malzemet me ji belê. Hazirin. Em ê ji xwe niha dest pê bikin çêkin dest serî de em bêjin doxabayê de çi mihîm e çi dikeve navê yek em dikarin wan jî bijimêrin. Yani hemî tiştît me jî tabiya mühim bin yani law bin. Baş Xasa bin, baş bin. Serî de mesela goşt heye. goşt heye, Ev qîme qîme heye. heye, birinç heye, dohan heye. Gane. Belê. Most Most keviye. işte bu no mastov heke ve Peki her waha are. Are. Bu Bu ev ji sedaji, baharatî, ha. bu sedaji Ev jî bo seriye. belê tereyağı. Ev tiştekî dî jî. Ev jî cotê, ev jî Cotê cotê jî, belê. ha. Cotê jî, ev jî Tamam, Colemêrgî. hoş diye. Ev jî Colemêrgî. Ev jî Colemêrgî. Belê, ev jî Colemêrgî. Gelek baş. Tamam, destpêkê de em ê çi bikin? Çawa Em de- dest bikin? Em ê çi Li çêkin? pêş de dahanê xwe şevekî pêş de dan avê de.
ev begerek بله avê de ev benim davê hele. de keletin ev diye şeveke Ama peşta tek kelandın. de kelinin basını demine Çend saat kelan? yani saatek bana Kadın de saat kelet peşi kele, ya paşı değil, roja değil. de roja de Bele. kelon de hazıra de kelin most heykiv ya avdi orada de kene ne oydu çok yine Em çi? dön mesela بس ببكي Ka malzeme هم xubin em ما çi? سامي خابين Çi işlere lazım he? هم أولي تنشركي خابين هم أولي ماستخا شيء Çarkını. ماستخا عمي شيكن Tamam. دي هيك هيك بشكينا لنا Hek nav bastit keve. بله مقصد شو نبوته يا شيء Ağır dikeni. أرد كاني ده Tamam. هم دي أبيض بشكي هذا وهي صني هذا ده بس هنجي هم دي أبي كنسة Aha. بعد كثير هم كيف خاتشي كان هم بجني Tamam. شفتك Ev ya bilal هم vur beş دي fazla av بله tevkik هم دي kumunu hev أبي bidim. بله هم دي Daha önce Daha- kiftike içi. كيف كده هم يشيكن tamam. قيمة Ev يا bu kıyme içiydi ben. Bəli. Goştu hurkiri. بله هم دي هم دا Ne خوي koy يعني berdinden abi. هم دا İsota pul keviye. her şey kara bibere Ere biber araşe. بله يا إيش برنجيمة Birinci tabii. بله bir çekeceğim ve joti yani da masa tomoyu Ama kaçtı. hoş bu. Daha teyi hevir biki. بله همه هاي بده بكن Başa. همه کنه کت کت بچوک بچوک Ji bo mesela qîmawî tiştekî taybet heye. Em bêjin bi dom be ne bi dom be Yani- rûnî hebe tune be. bir çek don no da bir daha kaçtılar. Yani Yani donê normalî pêsegî de he, iyi he, donê nam goşt. Tamam. Rûnê yê bu xwezayî be. Ben yok bazı buka. Ev tamam he. Evet tamam همه کنه کت کت بچوک Tamam. بچوک من da دست خوابه بدن چو Ji bo- نمیته دستی من Tamam. Vali bir buçuk çedik. بله بچوک بچوک همه چیکن Biz şimdi böyle de bir masti baş tevdiye aldık. ماستو هی همه ماستو نه Ya rastî aşpêjê menecila divê karê de gelek serwexte. Xwarinên ku çê dike bi kede giran amade dike. Wisa xuyayê doxaba jî yek ji van xwarina ye. Em jî bi merak û heyecan li bendê ne ku ev xwarin amade bibe. Em kiftikê xwe hazır kirin. بله من کس که İşte خواهم حاضر یه کردن هم ده نه جو ماست کلینه Tamam, هم ده tamam. آبی کنه سدم ما آخر کرده سدم همه دهنی میا Dahne ku pijan بشان diye دیگه hazır he. بله بشان Ev دیگه ya berdine هم ser. ده بشکنن آبا Tamam. ده دان نسا آگیره مجوب کل Ece naha jivir em her ser al بله gire. همی دان نسا Duvar آگیره idip dore بله goş اینجا te xanê ده kelînin. بشه گوشتی کنن ده کفت کن کنن Kiftika bêxne navê. Tamam. Em ya jî em ê ser ocaqê. سر و جاقه بله Tamam. Temaşevanên hêja bi rastî xwarinekî xweş ya dike hêj me dest pê nû dest pê kiriye lêbelê berdamayî heye. Em ê niha bibînin doxabaka çawa çê dibe li ser ocaqê bipije wextê ku amade bû jî ji xwe em ê nîşebînin ser ekranê we dekawan em bi hev re binêrin em ê piştî vî yekî em ê çi bikin. بله
Piştî me dest bi hazirkirina doxabayê kir niha dor hat ku em vê xwarina xweş bipijînin. Em niha hatin me ber ocağê بله niha me dî divê derê berdewam بله bikin. هم ده نه چه ماست خاکلین Niha temaşevanên hêja doxaba îdî ber pijandinê ye em jî hatine ku îdî em bipijînin. بله Em mastê ku me tevlî hevkir li ser ocağê dikeleyînin. بله هم ده بکلینه Tamam. ده ماست ما بکلته Piştî wî. پشت وی هم ده کفت کن کنن Tamam. بله Ev divê bi temamî bikele. یعنی بعد بیو بکره جا نبود Böyle. من بجنی نبود Erê یعنی rastı. نصانم هم خود بجنی Tamam. ده بیو بکلت جان Heta o bikele em hinekî حتی dî بکلت هم جی hinekî dî dikarin behsa رونی خواه حلینه Rûnê xwe jî ساده bihelînin. بله Tamam. هم دویشی حلینه ده جار جار چی و حسانه تک ندن چو نبودن Ji bo nebor Bəli. divê tevlî ev bike. بله ده بیو Em hinek behsa firavînê bikin. Li vir planî xwarinên herêmî çê. بله هم همین چیتکن Yani xwarinên mala ku. یه مالا چیتکن بله Mala da çê dibir. یه مالا چیتکن Hinek taybetmendiya vir jî ew e. بله Müşteriyên ku ji bo Müşterî vê kaç- xwarinî tên hene. بله بله Peki mesela xwarinên taybet çi hene ji xeylî doava? مثلا هم دو کره دوشی چیتکن هم بله. دو غبوه هم بجنی دولمه Doleme. ما ایش خانه سلمیرگیه بله. قیس هیا Her roj derdikevin an rojên wanî taybet روشی hene. 12 13 Rojê خانه bazda مدرکن sende xwarin derdikevin. بله Peki ev xwarinên taybet yên ku ê herêmî hûn çê dikin rojê wanî kifş hene belî hene mesela. Em bêjin roja duşemê ev filan xwarin, roja çarşemê ev xwarin tiştek wisa heye. هم به نو چیگن نخی هم بیشتر بلو مشتری ما بیدن چه هبه بلوی بخواه Çi heve bilo. بله Millet ji vî awî memnûn e. بله ممنونم Tamam. Daha ماست mastê me کلی kelî. بله کلی Tamam. هم نه Em کت کت خواه کنه Tiftikê xwe bavî بله navê. همه Tamam olê ji bavî ji dest hev bidim tu jî bavê jî. Divê devamlı ama hat tevlî hev bikin ji bo ku یعنی به نبود. جون نه هیچ نبودن Tamam. من کت کت خواه کنه نودا Ev navda ne bipijî. 10 دقیقه که 10-15 دقیقه که بلو کفتک پیشه Ev rûnê me ji bo رونه ماشی تمامه اما رونه خاشی بیچه که پول ببری کنه سر Tamam. بوسه دوغابا یار ها Ev yavdan ez tevlî hev bikin. Tamam. Ev jî navda dikene. her jî dê bikeletin. بشین گیدی گوشتی خواه پایینه نو دا گوشتی ماما Goştê xwe ez ya bêjim ji temaşevanên me re wextê me nîşanê we da goştên xav bû. Ev ya tenê min re dikelîne, tiştekî wî zêde tinê, tenê di ava xwe de hinek dikele, qederê çi qas bikele baş. yani saate ki dükkanı Saetekî bikele, bipije, baş bipije, paşî xwe Bişin dişi. em ya berdine ser. hem bir berdene no doğabı doğabı
de keletin. Tamam. Tiştekî dî dikeviye? De beşinci Jatê dikeviye. jatê dikene de. Tamam. Ev çi wext dikeviye? Dema pijiya Demo tamam. pijiya beli. Demo pijiya de beşkene. Sada. Lo bir çekip keletin. Me xwar naxwe da ser agir. Heta ew baş bipije em berê xwe bidinê ka li vê xwaringehê her wekî din çi xwarin tên çêkirin. Belê bila xwarina me li ser agir bipije niha em binêrin li vê xwaringehê her wekî din xwarinên çi xwarin têne çêkirin. Bila xwişka Necla ji me re yek bi yek behs bike bi rastî jî wextê em lê dinêrin gelek xwarinên xweş hene û nav zehmetiyekî mezin de her wiha tu jî tu xwe jî aşpê jî hostayekî me yêdî ji heye alîkarî ya te dike hûn van xwarina tev ûn derdixin Beli. çi heye tu yek karî ji me re bijimêrî Serda bijin çorbet mehene. ev şorba lîska ye Çorba niska. Ev ha devine. devîne Devine beli. Ev ha nok. Hem bijni nehk. erê tişka noka ye Beli. Ev ha doğaba. Beli doğaba ma çeke. Beli. nişanê temaşevanê Ev jî haşlama. ev xweşlama ye goştê Haşlama. berxa Goştê ye berxa. belê Ev jî cadi ev jî xwarinekî Ya, mihîm e belê, belê. yê wanê Ya wanê, keledoş e ne keledoş. keledoş me navê gelek bihîstiye înşallah mêl temayî jî binêrin Beli. Hem din ha. ka keledoş Hamkeni çav hemiye. xweş çê dikin anma Beli. her wiha Ev birincî û savar jî Sorma ya. savar ye Ve der birinci meheye. birinci Belê. em bêne De em bine vali ver derece em dibêjne Osmanlı kavurma. Osmanlı kavurma Beli. ha rastî xwarinekî xweş Beli. xuya Nada Ev çi goştê navê berxê heye gel pivazê biçûk hene. goştê berxê Belê. kixsê çê Kırsa çetken beli hem bêjne kırsa çetken. Ev he bide ki çi heye tava heye. Ev jadî goştê berxane. goştê berxa Beli ye yo berxane. sebzet navde heye Sebze navde. Bu Ev cana de fırnê de bibere. çêdin. Ev jî fırnê de çêdin. Ev jî cadî xwarname ya cilemêgiye. Em dibêjne qîs. Bînim. Al vê dikçe Em dibêjne qîs ve hêjî. Lêre jî çi heye? navî çi ye Qîs. qîs Belê. Navda keftik hene. Buşt Belê. heye. ev jî xwarinê keremî ye Belê belê. rastî ev jî Gokinin mübîjin. ev jî Em xwarinê jî xweş xuya xwarinê- dike Maya cilemêgi. Belê. Ve derece kavurma Ev heye. qeliye Belê. qeliya Qeliye. çi goştî min çê dikin ya Goştê hayvanî mezin. hayvanê biçûk. ev berxa Yani ya Golik. Golik. Ya golik. Golik, Belê. ya. Ha, ha. goştê golka çêdibe ev jî gelek xweş xuya dike rastî Belê. her wiha gava dî me dît te hevîr vedikir berê Ve jî dest pê bikin Baklava. baklava çêdikin Baklava maliyem çêdikin. ev jî baklava Baklava maliyem çêdikin. Ve da cadi em turşiye maliyê çêdikin. ha û turşiya jî xweş Belê. Belê. Turşiyan jam xwe çêdikin. ev Turşiyan. çi wextî hûn hazir dikin vana Pavizê. payîzê çê dikin vî wextî hazir e Vakti hazır. hûn piştî wî pêşkêşî müşteriye xwe dikin Belê. te got rojê em dora 12 hep 12 13 xwarin derdixin Xwarnan em dêdixin. rastî jî firavîn xwaringehekî xweş e me vîya wê dît xwarinên wan jî gelek baş xuya dikin ji xwe gavekî dî em ê li ser sifrê jî em ê bibînin em ê tema wan jî binêrin ka çawa hatîne çêkirin em spas dikin ji bo vê keda we vê emeka we niha em bila xwarina me temam bibe eydê em herin bixwin Dün kerem kenem mosta hem de Tamam, xwarna sağ ol, xwe spas. Wek hûn dibînin ev xwaringeh ji hêla jinek ve tê birêvebirin û piraniya xebatkarên wê jî jin in. Xwediyê restorandê Necla hem vê kargehê birêve dibe hem jî bi destê xwe xwarinan amade dike.
û piraniya xwarinên wê jî yên herêmî ne. Aşpêja menejla piştî ewqas xwarina her wiha ji bo şêraniya piştî xwarinê jî beqlewe çêdike. Xuya ye çêkirina vê şêraniyê ne gelek hêsan e. Niha dolaba me tamam e kelavî jî Dolabı me tamam e. Ez bim her tiştî xwezayî çê bû. Tiştekî wisa derve melek Ne ne derve her tiştî hem idmaline. İdmaline Rûn mesela rûne işxênî rûnê rûnê paziye. malê Belê ye tiştek paziye. neketî navê. Naxê ne. Gelek Cotî jî cadiyo. daha catewî jên berdine navê. Emin he cotî kenesta da. Tamam. De du sê daqon jî no cotî da masa kelit e. Erê. Ji bo xwarinê amade ye. Bu xarnê tamam e. Em tişin xarna xwe bixwanît. Tamam. Çêkirina xwarina me temam bû. Dekawerin em carekî din dubare bikin da ku me vê xwarina xweş çawa çêkir. Destpêkê em mastê xwe dêxin nava beroşekî de. Piştî em hêkek tevlî dikin, bi tevlîkirina hinek av em mastê xwe baş li hev didin. Paşî ji bo çêkirina kiftika goştê hûrkirî, xwê, îsota, pûl, birinc û cehteî tevlî hev dikin. Destpêkê em hevîr dikin û paşî jî dikin kiftikê biçûk. Mastê ku me baş çeliqandibû em danê xwe tevlî dikin. Niha dor hat ku em li ser agir berdewam bikin. Ji bo mastê me nebore heta bikele her gav tê tevdan. Piştî mastê me bidan li ser agir keliya em kiftikan tevlî dikin. Heta 10-15 deqîqeya kiftikên me bipijin em rûnê xwe sor dikin. Paşî goştê ku me berê pijandibû berdidin navê. Herî dawî em cehterî tevlî dikin. Piştî me rûnê xwe lê kir, dolaba me ji bo xwarinê amade ye. Belê me gom li wanê ne li xwaringeha Firavîn em hêdî têne dawiya bernama xwe xwesta necila me bi hev re xwarina dolaba çêkir. Dolaba xwarinekî herêmiyê Colemêrgî ye. Niha piştî ku me temam kir, dîdî em hatî ser sifra xwe rûniştine. Xarnê me tamam. Yek bi yek me xwarina nîşanê temaşevanê xwe da ji xwe niha li vir jî gelek xweş xuya dikin. Em serî de dibêjin destê we sağ be, em spas Gelek sağ be. Xweşka necila sifraya me bi xwarinên bi tam û xwezayî xemiland. Niha em ê jî yek bi yek li tama van xwarinan binêrin. Yani li ev xwaringeh wê taybetmendiya xwe ku xwarinên herêmî çê dike wî navdar e em jî me xwest em bibînin we nas bikin em kêfxweş bûn nasîna we. Ev xwarinên ha wek me got ji xwe dolaba ye û keledoş e. Keledoş xelî me dano eseda. Belê ev Ev he Osmanlı Osmanlı kavurması kavurma dijîne. Ev he qîse. Qîse, qeliye. haşlama ye. Tavaya goştî ye. Belê ew e. Salat etmenem, turşi etmenem. Turşi Devlet mali. Ev dew jî û xwe çêdikin. Belê em şiya maya. Belê dew jî we ye. Em spas dikin ji bo kedawe Gelek sağ ben. Firavîn rastî xwaringehekî xweş bû me gelek eciban. Ji ber wî yekî temaşevanên me jî dikarin bên van tama binêrin, van xweşiyê vî xweşiyê xwarinê bibînin. Wek we jî dît li vê erdnîgariyê gelek xwarinên xweş û balkêş hene. Ji ber vê yekî niyeta me tune zû bi zû em ji wanê veqetin.
Di bernamên pêşme de em ê dîsa we li wanê bigerînin û xwarinek xweş em ê bînin ser ekranên we. Temaşevanên hêja wek me got em hatin dawiya bernama xwe li parîngeha Firavîn îro mejwere doaba çêkir û em gelek kêfxweş jî bûn. Hem me xwarinekî nû nas kir hem jî me gelek xwarinên herîmî jî dîtin. Em ê niha yek li temawan jî binêrin gelo ka çawa çêbûne me xweş çêkiriye anna. Hûn jî va xwarina yek dikarin mala xwe jî çêkin. Ne oqa zehmetin. Zehmetî wan hene lêbelê temawî hêjayê wî zehmetî ji ber wî yekî hûn dikarin mala xwe jî çêkin. Niha wek me got em ê bi dawî bikin, em ê xatirê xwe bixwazin. Îro jî em li wanê hatin dawiya bernama xwe. Heta bernameyekî dî min di xêr û xweşiyê de niha em dest parna xwe dikin. Kenan. Em serî de dohaba dest pê dikin. Doğa dest bikin. Meraqa Qiysi. wî dikin. Bəli, qiysi jî bisekî bilge. Qiysi xwanek gelek xweş e. Hediye. Qeliye. Bəli. Gîr bana. Asfa. Kele Kele doş. duşame jî mumkin. Bi xwestina xatirê xwe em bi bîra we bêxin ku hûn dikarin me li ser medya civakî jî bişopînin. Navnîşanên me ev in.